Berê em dest programê xwe bikin, pêwîst e li ser me deqikê rawestin li ser canê. Azadî ji min re nîşan e. Îro em vê a. Û şeş medarsê dikin pê de. Em ji bîr nakin. Di wê şerê serê kanî de gel. Navaya Berdereş hemleka gelekî mezin bû hat kirin. Ne bes mejalê. Teqdîmkirin. Berê ji gotina xwe bi domahî bikim, ez dixwazim bêjim merkeza me hê. Îro em gihane dawiya bernama xwe ya îsafatê ewelî ya dewra di duwa. Me şehade li wa tewzî kirin, me elimandina îsafatê ewelî bi temametî. Bi rastî ev dewra ha gelekî nacih bû. Em gelekî spasiya Îtîhad Telebê dikin ku bi vî karê ha rabû ku me ev kesê ha elimandin ku di hemû mala de ku karibin bi vî karê ha na rabin. Ez jî weke talibekî di dewra Îsafat Eweliyê de gelek spasiya Îtîhad Telebê dikim ku va dewra ta ji me divekê û înşallah ev dewra berdewam be ji ber gelek îstîfadeyê jê bikin alem û îro roja me ya texrîc bû ya şehada bû. Me şehadê temrîd wezdiandin. Piştî dewra xwe xilas kirin, mudeta wê heyvek û nîv bû. Merhela duwê bû teqrîben. Me xilas kir. Me xwest em şehadê wan bidin wa û hê jî em berdewam in ji dewra te re û serkeftin be ji hemû re înşallah. Îro dewra hilaqa ya çara bû me xericand û karekî gelekî baş e û bi ser ketin û înşallah rojê pêş de jî ev dewreyê berdewam bin bi alîkariya Îtîhad Telebê û Şebab Demokratîkê. Birêz Hejar Malik Serokê.